Rêxistina mafê mirovan li Efrînê daxuyaniyek derbarê binpêkirinên PYD li hember derbederên Kurd yên ku li gundewarê Helebê dimînin belav kir. û tê de behsa kişandina bi sedan ji welatiyên Kurd ji bo şerê deverên Erebî hate kirin ku di nav wan de keçên di bin temenê 18 salî de hebûn. Di daxuyaniya rêxistinê de hatiye ku berî kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve bi du mehan desthilatdariya ku ji PYD û Partiya El Wehdê pêk tê mayînên cor bi cor li ser rê û zeviyên çandiniyê û malên welatiyan de hatin çandin. Di daxuyaniya rêxistinê de hatiye ku berî kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve bi du mehan desthilatdariya ku ji PYD û Partiya El Wehdê pêk tê mayînên cor bi cor li ser rê û zeviyên çandiniyê û malê welatiyan çandin û di encama wan mayînan de bi dehan ji welatiyên Kurdên Efrînê şehîd ketin, herwiha hejmarek ji welatiyên sivîl piştî şerê PYD ew wekû mirtal ji xwe re bi kar anîn ta bigihên deverê Nûbil û Zehra yên dibin kontrola rejîma Esed de. û ew yek ji ber ecnîde û armancên xwe bi dest bixin û derbarî wê yekê rola wan ya herî berpirs bû di ber guhertina demografiya Efrînê ya ku ta weke îro berdewam e ku PYD nahêle welatiyên Kurdên Efrînê yên di kampên derbederiyê de vegerin li ser mal û milkên xwe. Rêxistinê di daxuyaniya xwe de her wiha behsa veguhestina hejmarek ji çekdarên li ser bi PYD ve ji bo deverên Erebî kir û got ku PYD bêhtir ji 700 çekdarên bi ser ve ji deverên derdora Helebê wekû kampê Fafîn û Herêtan ji bo deverên Erebî wekû Dêra Zorê û Reqqayê veguhestin. Her wiha hejmarek din jî tevlî çekdarên rejîmê û milîsiyên Şiayî yên Îranî kirin. Rêxistinê behsa rêgiriya PYD ji bo vegera derbederên duan kampa de jî kir û got ku rewşên xirab yên ku ew welatiyên Efrînê tê de dijîn gelek zehmetin û ew welatî dixwazin vegerin li ser mal û milkên xwe lê PYD rêgiriyê li pêşiya wan dike û nahêle vegerin. Her wiha bilavbûna nexweşiyan di nav wan kampa de wekû nexweşiya sil û kûlbûna gurçikan ya AE û li aliyek din revandina zarokan ya ku herî metirsî xistiye dilê xelkê de. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di dawiya daxuyaniya xwe de behsa jiyan ji destdana hejmarek ji welatiyan bi sedema binpêkirinên PYD û nexweşiyên deronî û teqîna mayînên çandî kir û çend nimûne derbarî wê yekê daxuya kirin. Şehîdbûna welatiyê bi navê Hemûdê Cemo 20 salî li gel çarhevalên wî binçavkirina 5 keçên temen 11 û 12 salî ji navçeya Cindirêsê û veguhestina wan ji bo devera Minbicê şehîdbûna welatiyekî ku ew bi xwe ji gundê Omoya di encama rûxandina dîwarê kampê. Jiyan ji destdana jina bi navê Xalîda Elo di kampê de ji ber ku rastî krîzeka dil hat piştî ku PYD nehêşt vegera gundê xwe qestel ya ser bi navçeya Bilbilê ve û ya herî dawî jî şehîdbûna zarokekî bi navê Rodî Reşîd 13 salî di encama teqîna mayînekî çandî de.